گوره من چه دردت هەیە ji bavê xwe re bêjim. Maz ne bavê te me. Min îşev wek bavê xwe nebîne. Weke hevalekî. Çi hebe bêje? Derdê evînê dikişênim. Evîn? Ew keçak ya? Evîn. Eşq. Eşq. He. Ew mesela. Ez jî xort bûm. Min jî hez kir. Paşa çi bû? Yekî revand. Ji xwe re birçû. Paşê Olga. Yeke porzer bû. Porayê weke rojê bû. Piştre Tatyana hebû. Çavê şîn. Weke behrawanê. Mikarî bi sed mêrî bi qurbana çavê wê bikim. Ti carî ji bîr nakim. Cesîke hebû. Min got wera. Ez vî gundî li ser te tapo bikim. Go get out. Ew çi ye? De nizanim. Me bi zimanê hev nizanî bû. Lê çavên me gelek tişt jevret gotin. Ah, ah. Adriana. Allahu Ekber. Jinê halû nebûn. Min jinê ji vê xweşiktir nedîtin. Pek ku sed carî. Wala Nesrînê jê xweşiktir bû? Nesrînê İspanyol bû. Ji Katalonya. Wa jî azadî dixwast. Pora xwe hinet kir û çavê xwe kilt kir. Xuda, xuda. Jennifer'a İngiliz. 105 kilo bû. Lê wala zefê ca bû. Miştere behsa rawilgar Servanê me jî dilop giyan. Çi me ev çû? Hemine behsa keşke Costa Rica kir ba. Heval. Heval.